Çîroka Mar û Rovî. Cara nav caran xêr û xweşî bibare li hazir û godaran. Rojekê li gundekî roviyek birçî bûbû. Ji xwe re li nanî digeriya. Tiştek hate di hişê rovî de û got, Ev dere beroj e, li vir debara min nabe. Pêwîst e ku ez biçim li aliyê avê yê din. Li wir nizare û siha. Cudatir li wir rêbar heye. Qet nebe ez ê bikaribim ji xwe re xwarinê peyde bikim yan ez ê li wir ji nêzan bimirim. Li pêşberî rovî ava rûsor rabûbû û aveke gelek xurt bû. Rovî rabû çû li ber avê sekinî, nêrî marek jûr ve tê. Mar got, Wa rovî! Rovî got, Hey libê! Birçî me, li vir de baram nabe, ez hewl didim ku biçim nizarî. Mar got, Baş e, ez jî dixwazim biçim nizarî. Tu nayê, ez û tu bibin dest û birayê hev. Rovî got, Belê, çawa nabim, li ser serê min. Îcar em ê çi bikin? Mar got, Em êdî destpirana kî bikarîbê nanî peyde bike em ê di nava xwe de parve bikin. Rovî got, De bila li ser çavan, de kerem bikin biçin. Mar got, Na, ez nikarim derbas bibim. Rovî got, Tu jî derbas bibe, çawa tu nikarî derbas bibî? Mar got, Ez nikarim, ez ê noq bibim û ez ê bifetisim. Rovî got, Wa, nexwe ka em çi bikin? Mar got, Ez ê xwe li te bialînim, dê serê xwe danim li nava her du guhên te, tu yê xwe biavêjî di vê avê de em ê bi wê awayî derbas bibin. Rovî got, Te baş e, em ê wisa bikin. Rovî û mar hatin perava avê. Marî xwe li rovî aland û rovî xwe li avê xist. Dema rovî av derbas kir, marî xwe li rovî şidand, êdî nehişt rovî xwe bilivînê. Rovî got, Bira, ka xwe sist bike, te bêhna min teng kir. Êdî ez nikarim bêhna xwe bistînim. Mar got, Ez xwe sist nakim, ez ê te bixwim. Rovî got, Wa, tu yê çawa min bixwî? Ma em ne dest û birayê hev bûn. Mar got, Min hewce ye ku te bixwim lewra ez gelek birçî me. Rovî got, Na, min nexwe, em hevalê hev in. Mar got, Na, ez ê te bixwim. Rovî got, De baş e, lê daxwazeke min ji te heye. Mar got, Kerem bike. Rovî got, Ez tu bûn dest û birayên hev, lê min têra xwe tu nedîtî. Ez dixwazim careke din jî te bibînim. Tu bikarîbê serê xwe hinekî dirêj bike û bîne pêşberê min de ku ez te bibînim. Mar got, De baş e, ez ê vê daxwaza te bi cî bînim. Marî stûyê xwe ber bi devê rovî ve dirêj kir û rûyê xwe anî pêşberî rovî. Rovî got, Bira, ez te baş nabînim, hinekî din jî stûyê xwe dirêj bike. Dema marî serê xwe anî pêşberî rovî, Rovî jî derfeta xwe dît û dev avê stûyê marî. Rovî mar bire ser perava avê û marê me li ser peravê rast kir. Rovî got, Aha, bi Xwedê biratî divê wek tiliyên destan rast bibê. Heke tilî tewiya dê bişkê. Ez çîrokê hatim vî xanî, min nedît hevaltiya mar û rovî. Çi nebe bila bibe kêf û xweşî, ez mala xwe, tu mala xwe, bila ew bikevin kêf û sehbeta xwe. Çîroka me çû nav diyara, rehmeldê bavê me hazir û godar a.